Li Nemsa bajarê Salzburg heye, bajarekî gelekî xweş e, li kêleka çiyayên Alp hatiye avakirin. Li wê derê muzîkjenê navdar yê cîhanî Mozart ji dayik bûye. Li wî bajarî li orkestra Mozart zarokên Kurd strana Newroz bi Kurdî dibêjin û ew stran ji bo zimanê Almanî jî hatiye wergerandin. Di nava wan zarokan de zarokekî neh salî heye, navê wî Dilêr e. Malbata wî ev vîdeo ji me re şandiye, ji Rûdawê re şandiye. Bi xwe û xelkê Dirbêsiyê ne, 13 sal in jî li Nemsa. Cejna te pîroz e.